Emerîka rê li pêş aramkirina Rojavayê Kurdistanê vedike. 12 Gulana 2022an Wezareta Karûbarên Derve ya Amerîkayê rê da xebatên berhînana biyanî li gelek deverên Bakurê Sûriyeyê. Li gor daxuyaniya Wezareta Gencîneyê ya Amerîkayê, ji bilî Efrîna dagirkirî û Idlibê ev rêpêdan, piraniya herêmên Bakurê Sûriyeyê yên dervey serweriya rejîma Be'sê li xwe digire. Ev rêpêdana Amerîkayê destûr dide hemû şirketên taybet ku di van sektoran de bixebitin, enerjiya paqij, birêvebirina av û gilêşê, xizmetên tenduristiyê, çandinî, pêwendîdanîn, elektrîk, darayî, veguhastin, embarkirin, perwerdehî, pîşesazî û bazirganî. Çarşema borî, li civîneke Hevpeymaniya Navdewletî ya li dij DAIŞ'ê ku li bajarê Merakşê yê Mexribê pêk hatibû, Şêwirmenda Wezareta Karûbarên Derve ya Amerîkayê Victoria Nuland behsa vê biryarê kiribû. Şêwirmenda Amerîkayî her wiha gotibû ku Amerîkayê par 45 milyon dolar li herêmên ku ji DAIŞ'ê hatine rizgarkirin xerc kiribûn û îsal dil heye 350 milyon dolarî ji bo xebatên aramkirina Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê berhev bike. Amerîka dibêje ku berhînana li herêmên ku ji DAIŞ'ê hatine rizgarkirin ji bo rêgirtina li vegera DAIŞ'ê girîng e. Aborînas dibêjin ku ev rêpêdan dikare gelek sektorên aboriya Rojavayê Kurdistanê geş bike. Lê belê hin şîrovekarên siyasî bi bîr dixin ku ev rêpêdana Amerîkayê li herêmên Serêkaniyê û Til Abyadê yên dagirkirî jî derbasdar e û vê pêngavê wekî danpêdana dagirkeriya Tirkiyeyê û erêkirina planên guhertina demografîk dibînin. Bi nerîna te, ev biryar heta kîjan radeyê bi sûd e û gelo aramkirin û xebatên berhînanê dê çawa li jêr gef, êrîş û dagirkirina Tirkiyeyê û komikên wê yên çekdar pêk bên?